Jinavendanuşan radyo denge gelden başkodarın heja iru 20 Haziran 2025 inili Brüksel saat ne lametede emen uçen serisi ve peşkeş bikendem damazade arebe rapoya. Wezîr Karê Derveyê Almanya, Fransa û Ingîlistan plan dikin ku îro li Cenevreyê bi hempîşeyên xwe yên Îranê re civîneke li dar bixin. Welatên Ewropayê piştî bombardmana İsraîlê ya li ser Îranê ji bo kêmkirina rêgeşiyê banga xwe dewam dikin. Li gor nûçeya AFP di vê çarçoveyê de Wezîrên Karê Derveyê Almanya, Fransa, Ingîlistanê ve îro li Cenevreyê bicivin. Têpayîn ku Wezîrê Karên Derveyê Îranê jî beşdarî civînê bibe. Hat ragihandin ku şefa dîplomasya ya yekîtiya Avrupa'ya Kaya Kalazji ve tevli hevditine bibe. Spekülasyonun zede dibin ku Amerika jî ve yekser tevli vi şerî bibe. Donald Trump anî zaman ku ev destwerdana leşkeriya li beramberî nükleeriya Tahranê nadin aliyekê. Qesra spî ragihand ku Donald Trump gotiye ew di nava du hefteyan de biryara xwe bide. Li aliyê din bi hinceta şer zextên rejima Îranê li ser civakê her diçe zêde dibe. Malpera dengê girtiyên Kurd û Îranî derbarê zordariya li ser welatiyan de raporek weşand. Li gor raporê di sê rojên borî de li bajarên cuda yên Rûşdatê Kurdistanê û Îranê 151 welatî bêhî fermana girtinê hatine binçavkirin. Zextekê din jî cezayê darvêkirinê ye. Kampanyaya çalêkvanên Belûç bi daxuyaneke ragihandin ku li du girtiyên şoreşa jin jiyan azadiya li Zahîdan cezayê darvêkirina hatiye birîn. Girtiyên şoreşê yên bi navê Mihemed Derwîş Naroyî û Yasîn Kabdanî xelkê Zahîdanê ne. Her wiha rewşa girtiyê şoreşa jin jiyan azadî zarokê bi navê Binyamin Kohkan jî nediyar e. Rêxistina mafê mirovan Îranê jî bi daxuyaneke balkişan ser zextên rejimê diyar kir ku hetana herî kêm 223 kes bi hinceta sîxuriye hatine girtin. Li gorî daxuyanê girtiyên siyasî Ali Yunîsî û Hamîd Kashanî ku li girtika evînê dihatin ragirtin ve guhestine devereke nediyar. Li nêzî wargeha Maxmûrê teqînek çêbû ajansa Rojnîsê ragihand ku duh li nêzî wargeha penaberan ya Şehîd Rûstem Cudî Maxmûr dengê teqînê hatiye bîstin. Raydarin Iraqê jî destşankirine ku teqîn ji ber ketina droneyekê din ya xwe kûj bûye. Raydaran got ku nayê zanîn drona ketiye xwarê yan kîjan komên çekdarê yan jî kîjan welatî ye. Welate niştecihên wargeyê jî gotin ku piştî şerê navbera Îran û İsraîlê li herêma Maxmûrê dengê balafir û mûşekan tê bîstin. Artêşa Tirk zêdetirî 25,000 caran asîmanê Iraqê bin pê kiriye. Endamê Komîsyona Ewlehiyê ya Parlamentoya Iraqê Mehmed Rumyosî ji Ajansa Anê Feraxivê got dewleta Tirk di 6 mehên destpêka îsal de zêdetirî 25,000 caran asîmanê Iraqê bin pê kiriye. Amerîkayê zexteke zêde li ser desthilatdarê Iraqê çêkiriye da ku sîstema parastina asîmanî nekire. Ji ber van zextan jî bin pêkirin li ser asîman û serweriya Iraqê ya ji aliyê Tirkiye û İsraîlê ve zêde bûne. Têkildarê hebûna artêşa Tirk a li ser xaka Iraqê jî Rumeysi got niha planên dagirkeriyê yên dewleta Tirk li ser xaka Iraqê hene. Ev rastî ji aliyê her kesî ve têzanîn. Feleh Zebahî got ve Tirkiye ji rûbrûyê çarênûsa Îranê bibe. Şîrovekara siyasî Felah Zehabî destşankir ku Amerîka hewl dide ku biriya înterneta Stelit gelê Îranê li dijî rejimê bixe nava tevgerê de. Her wiha Zebahî daxaftina xwe de balkişan ser rewşa Tirkiyê jî wiha got. Ji ber daxuyaniyên Erdogan yên li dijî Netanyahu ve Tirkiye jî heman çarênûsê Îranê bijî. Ez difikirim ku Amerîka wê destwerdan bike. Eger tişteke wisa çê bibe wê herem bibe gola xwînê. Wezîrê Parastinê İsraîlê Katz carekê din geflê lîderê oliyê Îranê xwar û got Xameynî eşkere dibêje ku dixwaze İsraîlê tune bike. Fermanê dide ku yekser êriş li nexweşxaneyan bêkirin nabe ku êdî destûr ji hebûna mirovekê bi vî rengî re bêdayîn. Xameynî name
name dikare hebûna xwe bidomîne. Medya İsraîlê jî ragihand ku Îranê sibiha pênşemê 30 füzeyên balîstîk avêtîne İsraîlê û 3 ji wan yekser li navê bajêr ketine û zêdeyî 200 kesî birîndar bûne, rewşa 6 ji birîndaran jî giran e. Dem Parti serdana girtiyan kir şandeye Dem Parti duhçu serdana girtiyen siyasi yenlik irtika Silivriye. Şandeye diseride şaridar İstanbul'e Ekrem İmamoğlu be gelek kesan re hevditin kirin. Pişti hevditine Tuncer Bakıran akı ve udes şankir ku li girtikan pirskireka herimezin girtinin demdiriş u tüne buna daraza adlaneye. Bakıran gutku nezikatiya girtiyen siyasi ev behevi girine. Pişre Tülay Hatimoğulları akı ve gut Brez İmamoğlu gutku pevajuya çareseri hevi dane herkesi. Gotku ev pevaju ji bu Türkiye derfeteke dirukiye dive em behevre xwedîlê derbikevin. Vê nêzîkatiya İmamoğlu em kêxweşkirine. Hatimoğulları diyar kir ku darizandin ji adaletê dûr pêktin û ev tişkotin. Ev sepandinek mezin ya li dijî demokrasiyeye. Em ê wekî Dem Partiye hewdanên xwe yên ji bo aştiya mayînde bidomînin. Çareseriya pirsgirêka Kurd wê Tirkiye bi hêz bike. Ji bo wê jî gelek kar dikeve ser milên desthilatdarî û meclisê. Çalakiya Maxmûrê bi biryardariyeke Xurt dudurme çalakê di roja 701 de bi koma 137 dewam kir. Duh merasima Dewrgirtinê li saziya malbatên şehîdan hat pêkanîn. Li ser navê koma 137 Yusuf Nerwayî axivê got pêvajoya ku em tê de derbas dibin ji bo me gelê Kurd û bi taybet gelê Rûşata navîn pêvajiyeke girîng û dîrokî ye. Em wek civak pêwîst e bi erka xwe rabin. Yusuf Nerhavî herî dawî ev tişanî ziman. Armanca vê çalakiyê azadiya fîzîkî ya rêbera xwe ye. Her çiqas hevdîtin bi rêbera porê tê kirin jî ev nayê watêya ku azad e. Çalakî bi dewrgirtina koma dawî û duruşmeyan bidawî bû. Gevla Yeja Starê Tîjda Zagros li Munîhê hate bîranîn. Şervana Yeja Starê Tîjda Zagros 29 Nîsana 2025 li herêmên parastina medyayê li qada berxwedanê girê biharê ya herêma şehîd telî şehîd bû. Heval Tîjda Zagros li Nîskê Zentumê û bi beşdariya Kurdistaniyan merasma bîranê pêk hat. Piştî rêzgirtinê hevalên Tîjda Zagros axivîn û gotin Tîjda ne tenê ji şoreşê re bi baweriya bedewî ya ji bo azadiya serokapû dest bi têkoşînê kir. Pişre daxuyaniya HPG'ya derbarê şehadeta Tîjda Zagros hat xwendin. Herî dawî jiyana şehîd Tîjda Zagros hat xwendin û gotin Tîjda li bajarê Hamburgê ji dayîk bûye. Dema perwerdeya hukukê digirt tevgera azadiyê nas kir û di sala 2017 de tev li nava refeyên gerîla bû. Tîjda Zagros di sala 2021 de tev li hêzên taybet bû û li zapê têkoşîn kir. Cenazê Şervanê Qesedê Zinar Kobanê hat veşartin. Cenazê Şervanê Qesedê Zinar Kobanê bi merasimeke biheybet li Pakirvangeha Şehîd Dicle hat veşartin. Di merasimê de hevseroka pêda kantona Firatê Berivan İsmaîl Sersaxî ji malbatan re xwest û got ji bo ku axa xwe biparêzin şervanên me heta kêliya dawî têkoşîn dikin. Em bi şadeta şehîdên xwe serbilindin. Em soz didin şehîdên xwe ku em ê şopdarê riya wan bin. Endamê êsa leşkeriya Kobanê Mehmed Oso jî ev tişkotin. Em soza xwe ji bo giyanê şehîdên xwe nû dikin. Em heta dawiyê li hemberî dijmin tê bikoşin û serkeftinê mîsoger bikin. Piştî axaftinan wesiqeya şehîd hat xwendin û radestî malbatê wî hat kirin. Cenazeyê şehîd bi duruşmeyên şehîd namirin hat veşartin. Dayika pêşenge tevgera Kurd Cemîl Bayik jiyana xwe ji dest da. Dayika hevserokê konsere ve berakeceke Cemîl Bayik Rehan Bayik di 94 saliya xwe de vefat kir. Cenazeyê Rehan Bayik wê îro piştî nimêja Nîvro ya li mizgefta herêmê li gunda aşağı Çakmak ê navçeya Xarpêtê
kebone were defin kirin. Taziya Rehan Bayek ji wê li mizgefta Veysel Karani ya li taxa zanîngeha Xarpêtê bêdanîn. Dayika Aştiyê Latife Dağ jî li navçeya Mêrdîn li Sêbînê dijiya vefat kir. Cenazeyê wê li Sêbînê hate veşartin. Latife Dağ demekî li rêj di xebatên Mêrsa dayikên Aştiyê de cih digirt. Kurê Latife Dağ şehîd Eşref Dağ di sala 1997 di pevçûneke li Erzurumê de şehîd bûbû. Belê godan je menûçeyên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we de baş.